Dem baş e temaşevan û bînerê me em dest bi xelekek nû dikin ji bernameya Jîngeha Me. Di xeleka îro de em ê behsa mezintirîn meştel li bajarê Amûdê bikin ew jî meştela Cenoyê bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevan û bînerê me em berdewam in û anha jî em li Meştela Cenonê ya bajarê Amûdê. Mêvanê me jî rêzdar Ridwan Ceno yê. Ridwan Ceno. Rêveberê Meştela Ceno. Ceno. Ser çavê min hatine û ehl û sehla û gelkî bi xêr ê. Belê. Rêzar ji xwe em meştela we ne. Meştela we ji kevintirîn û him jî ji wan meştelê herî mezin li bajarê Amûdê ye. Bajarê Amûdê û li Rojava jî. Belê. Lewra me jî xwest em bibin mêvanê we, em bêtir behsa vê meştelê bikin. Ser çavê min ehl û sehla gelkî bi xêr ê. Meştela me destpêka karê me ji 2009 bû. Meştel yeka din hebû li hundirê bajêr bû. Biçûk bû bi rastî sal bi sal hekî karê me me pêş xist cîl me teng bû îca em hatin hekî me erdek mestir girt û me ji dervî beled ne ji dervî beled yanî dibê beled bes qiraxa beledê ji bo me karê xwe firetir kir em anha li vê dekê li meştera me a a didwan yanî a ji a bajar mestir ve ya. Evaya a herî mezin e. A herî mezin e. Yek heye li hundirê bajar e bes biçûk we ya. Ewe ya karê wê anha wek dibê qismê sebara tenê ye. Bes wekî din hemî tiştê din ji gula bi ji dara bi ji şitla bi giştik em li vê dekê yanî. Karê me yê pir û mezin li vê dekê ye. Li vê meştela hanê. Ev meştela we dema em behsa wê dikin, em destpêkê giringiya wê nas bikin. Ehemiya vê meştelê çi ye? Taybet ev meştel jî li bajarekî wek bajarê Amûdê ye. Meştel bi rastî yanî destpêka wê wilo wilo em bînin me dît ino alemê wilo zehmetiyek dîtin ino meştel bajar tune bû. Diçûn Qamişlo, carna li van sûkê sebta ma sebta wan hineka wilo dar dianîn, ne baş bûn jî bi rastî. Û mihebkîm li bajar jî marûf in mala Ceno yanî em ji bav û kalê xwe de karê bexça û çîka wan de bû. Karê çandiniyê de bû. Ji vê çîka hanê em me bi dest û taban ji hezkirinekê jî Me bi dest vî karî kir jî berî ana ve jî mişter jî got meştela yanî em tenê li vê dekê li bajar in geleka meştel vekirin û girtin berdewam nekirin. Çima berdewamî tune bû? Berdewam nekirin karekî bi rastî te'b e. Kar bê te'b tune yî. Îca karekî got tu jê hez neke tu tê de berdewam nake. Yanî ji hezkirina me jî ji karê me re jî me berdewam kir wek meşter got berê meştelek me hebû û me firetir jî kir yanî anan bûn du meştel. Wek meşter got karekî hezkirin jî jêr divê û te'bek te'b jî jêr divê. Yanî ne mersela hema wela bes hema dar tenê gelek ji wan werê eno em dirin çolê şaxka tînin û dixin kîska de û dibi dar. Na. Karek te'b jêr divê û hezkirin jêr divê dar, gul, tiştekî wek zaroka biçûçik. Muqatebûn jêr divê. Salek di do sisê bêt gelkî lê miqate bi, li ava wê bi, li nexweşiya wê bi, heya te hebkî wê mezin bike. Hat û xwe hebkî mezin kir û xwe girt, îca wek mesela dibê ew ê hebkî îca wê xwe xwedî bike. Rêzdar ev meştela hanê bêtir çi lê heyî? Karê me yê Pir û esasî li vê dekê darê fêkî ne. Darê hîracî ne yanî mesela ser û sinober wan e. Bes di ber re jî du mûsimê me yê din hene ji xeyrî mûsimê me yê dara. Mûsimek heye ê kulîlka. Ev kulîlkê ê buharî yanî ê emrê wan salek e. Ev jî mûsimek li cem me heye û mûsimek heye ê şitlê ê bexça. Ew jî hevkî wilo alemê baweriyek ji me stendiyê û şitlê em datînin şitlê ê hecîn in, ê baş in. Ew mûsimê hanê jî cem me heye. Wek me ser got sê mûsimê me ne. Mûsimekî kulîlka heye em didin difiroşin meşatilê Qamişlo bin Hesekê bin û mûsimê ê şitlê bacanan e ê bacanê reş in ê îsotan e bes karê me yî ê esasî dar e. Bêtir kîjan mûsim ji wir zehmet e? Wek min ji ser got giştik zehmet e. Ê gelekî û yek hebe gelekî. Ê gelekî ê darayî. Ji ber ku mûsimê kulîlka du meh in sê meh in wê xelas bi bê firotin wê here ew tu jê xelas bû. Ê şitlê ê bexça ew jî yanî ji du meh du meh û nîv e ji danîna wî heya firotina wî du meh du meh û nîv e ew jî dire bes îca dar dimînin. Sal midêr xidmet jêr divê ji avdanê bi. Ji eşêfê bi nexweşîn hene, nexweşîn buharî hene, nexweşîn hene havînî hene. Vê heşerînê ê fitriyat in. Ew e sal midêr em tê di kar dikin, em tê di teebin. Dema îro ro mirovek hat wê çawa darê nas bike ev daraya baş e ya ev daraya kare berdewam bike ya na? Wê çawa nas bike? Ev naskirina hanê eveya ca dikeve aliyê me de. Eveya ca Ji me tê xwestin taban wexta em van dara difiroşin carna em behsa merbehê dikin. Merbeh ev erda min xistiye di xidmeta vê meştela hanê de min bikira çi du taq û sê taq ji me re çêtir bû. Hedefa me yê gome gome da ber çavê xwe jî em bajar kesk bikin. Mademî ev eya me dayî ber çavê xwe îro tu bê bê ez ca ez ê te şîret bikim ez ê te nasîhet bikim ino tiştek li cem me dinecihe. Te ji bîrê xwe fêm ke ev eya ca dibe li aliyê me em ê jêr bêjin ev dar wiqê ser xidmet jêr divê wiqê ser li bajarê me çê dibe li bajarê me çê dibe ev eya tê deyni hindir ev eya tê deyni ji derve ev eya tê deyni Ber aliyê quble ji bo rok lêxe dar hene. Ele sebîlî mîsal wek divê em bên darê gwîzê, dara kerezê, dara sêva em ji wan dibên mesela hebkî li alî ji çiya deynin, hebkî sîkê ji aliyê cemedê hez dike. Û darin hene mesela em bên leymûn bi pirteqal bi mesela li aliyê qubleyê xanî mesela deynin ji ber ku bêtirê wê ji germê hez dike. Bêtir dema yek tê li gel we welatîk bê, were darekê bibê, hûn wan hişyar dikin, hûn jî hûn ji wan dibêjin ev daraya ji vir baş û ev daraya ji vir baş. Ev dar ji vir baş e, ev dar emrê wê wiqêse yê, ev dar cewê me dihemilîne, germbûna me dihemilîne, nahemilîne, dar hene sermê dinahemilîne. Em elemê şiyar dikin nû vê darê bib. Li gorî ev qasa sal tê vî kar û xebatî dike ji xwe kar û xebatekî pîroz bi rastî saeta we xweş be. Rêzdar darê bêtir li devera me dirin kîjan dar in? Dar em timî ji elim yek tê dibê ka ev çi dar li bajarê me baş çi dar li bajarê me çêdibe. Dar hene mesela em dibêjin ê bav û kala ji bav û kala de. Dara zeytûnî, dara fisteq helebî, dar gelkî gelkî li mentiqa me çêdibe, alem gelek jê wek dibêjê nizanîbûn bes li cem me çêdibe. Darê tirî, darê hinara, darê hejîra. Evana darê bav û kalan e. Ji ji berê de li mentiqa me çêdibe. Anha vay yanî ji tecribê alemê danî darê hirmî ya. Darê biîva li cem me gelkî çêdibe. Li bajar darê pirtqal û leymûn a. Ji ber ku bajar hebkî dorpêşkirî yê ne wek çolê ye. Ana yek tê dibê e dibê ez ê dara leymûnê pirtqalê li çolê deynim ez jê re dibêjim ez te nanasihînim. Ji ber ku wexta dibi ziftan dibi seqem, seqema çolê Ji a bajar bêtir e. Mesela min ji te got bajar dorpêçîkirî ji xaniya, ji ziftê, ji hesin hebkî herareta wê di ziftanê de ji a çolê bêtir e. Û ca mesela ca ev du wê tê ev tiştê sêv ma sêv û ev tiştana wan çê dibin bes emrê wan li cem me ne dirêj. Yanî yek wê bê dara Xoxê dara diraqê yanî bi erebî jê re dibêjin. Dibê li cem me çê nabe. Na çê dibe bes emrê wê li cem me ne dirêj. Çima rêzar? Mersela germbûnê. Ji germbûna zêdeyê li cem e emir dirêj nake. Yanî anha em dibêjin înşaellah heger cewê me hat guhertin wê hemû tişt li cem me çêbibe. Em dibînin vê salê vê dawiyê alemê gilkî wilo berê xwe dayî dara yanî ev jî wilo Çanda xweş e. Çanda xweş pir çêdibe em dibêjin wilo em bi hêvî ne ino cewê me menaxê me bê guhertin. Ji ber ku keskayî dar şînkayî cewê mantiqeyê wê pê biguhere. Îro dema tu derbasî bajarekî dibe tu keskayê dibînî wilo kêfa te ji wî bajarî tê. Belê. Yanî hedaretek xweş. E. Dema tu derê cîkî wek berîkê tu Yanî ez ser mîsal mîsal ana xelka me giştik dibên Ewropa xweş e. Ewropa bi çi xweş e? Bi şînkaya xwe xweş e. Ji dev karê meselen pêşketina wan û şîka wan bes wexta dibê bajarê wan xweş e, bajarê wan bi keskayê xweş e, bi dara xweş e. Îca em bi hêvî ne înşallah mentiqa me jî li demê pêş wê ew jî înşallah wê xweş bibe. Rêzdar te hebekî behsa darê mismir kir. Em werin darê ne mismir, em bêjin darê şemsî bi, sinober bi. Ewana li deverê çawa ne? Em jêr dibêjin serû. Yek wê ji xwe re hewşekê çêke, mezreakê çêke, ez ê jêr bêm bi darê serû wê bipêç. Darê serû yanî a pêşî û dawî wek mesela dibê a xeta a dîfa e. Yanî parastinê dikin, himayetê. Parastinê dike e. Havînî wexta ew hewa germ tê hebkî hênik dike. Icacek tê ew li pêşî yê. Û tu wexta ca tu bê ziftanî jî, ziftanî jî mesela wexta îro te me baxça ki ji darê zeytûna çêkirî. Ew dara zeytûnê di ziftanî de jî kesk e, pelê naweşe. Ew jî jêr dibe wexta bayê kur wan tê banî wilo zuha û qeşayê bi xwe re tîne. Ew jî wê wan darana jî ziftanî û havînî jî Dibi taldak jêr. Dibi taldak jêr wê diparêze. Îca wekî din îca ev darê şemsî hene, darê sinober hene, darin hene anha lîgistro me ana ew jî hêdî hêdî alem seqafet bi rastî alem çê di mersela enternêtê û mersela ku bên cem me û cem ê din darin hene ji mesela an ew jî daketî mantiqê jêr dibêjin lîgistro. Te îca em ji wan dibê şemsiyê bib dibê şemsiyê qurfok e. Qurfok tişt pê nayê wexta her sal tu kesax bike wê xwe qalin bike naşkê. Wexta tu darik xurt bixwaze mesela lîgistrom darik timî sal midêr kesk dimîne û darek xurt e. Zû dirêj dibi yana. Ana hinek hene dixwazin darek biçûk werîn zû dirêj bibe. Em carna di vê dekê de bi alemê re dimînin heyirî. Wê bê darek zû dirêj bibe. Ez ê jêr bêm dara şemsî û dara twê û dara kîna. Wê bê tu darek gemara wê pir. Wê bê şemsî wê bê darek qurfok e. Em ê bên darek kîna wê bê zêde mezin dibe. Carna em jî wilo hevkî bi alemê re wilo war dimînin heyîrî. Ji ber me li gorî bajar dîtî carna jê dirin mala nih mala xwe çê dikin derdora wê dixwazin bikin dar. Çawa dixwazin dixwazin darek wilo zû çê bibe. Wek min got darê li cem me zû çê dibe ev darê serûn e, darê şemsî ye, darê kîna ye. Ev darana ev ê zû çê dibin yanî. Û him jî ehemiyeta wana gelekî heye. Belê yanî ehemiyeta wê wek min ji ser got keskayî berî gişî bêhna mero pê ve dibe. Belê rast. Derbekî jî wilo me me ji Texelî got min got tiştek ji keskayê xweştir tune. Got çilo? Min got heger tiştek ji keskayê xweştir hebaya Xwedê Teala wesfê cinetê bi keskayê nedida. Mana tu tiştek ji keskayê xweştir tune timî cinet Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de ino timî bi keskayê wesfê cinetê dide. Belê ji xwe me jî got me got çiqasî keskayî hebe gelekî baş û te jî nav axaftinê xwe zelal kir. Belê. Ji milekî din rêzdar me behsa wê kir xwe me got gelek dar li devera me çêdibin lê em werin milekî din gelek dar hene em bêjin bizirê wana kêm li vê deverê hûn çawa bizirê wê tînin? Zehmetî zehmetiya me hepkî çêbû di van salê şer de. Mersela îstîrad ma îstîradê wan hepkî eveya gelkî ji me re bû zehmetî. Îca heya ji me tê hinek ji li aliyê Latiqiyê li aliyê Şamê wan em hinekî tînin. Hebkî meselen me ji aliyê Kurdistanê me tanî. Vê mersela vî şerê hanî ji wek mesela gelek xortê me çûn Ewropa. Tên em carna em bizirê gula bi bizirîn dar nehebin. Qismê bizira e. Bes pirraniya dar wekî din em dara darê hazir em dikerin. Qelema jî hûn kar naynin. Mesela darên hene qelem wek tirî bi wek Wek min got ez karim hemî tiştî deynim. Îca hebkî yanî belkî ana we dît bi çavê xwe meştel çi xweysî elhamdulillah mezin jî dagirtî yanî cê me jêr digot iksarê. Destpêka a li vê dekê iksar me giştik bi destê xwe kir. Ji darê serû baya, ji darê şemsiyê ba, ev kîna baya, ji darê hejîra baya, ê tirî baya, ê gula baya giştik destpêka wê me bi destê xwe danî. Ê hebkî ana wilo rê li me teng bûyî, hebkî me jî karê xwe di weya de di iksarê de me hebkî me kêm kiriye. Pirsek din. Kerem. Darên hene di hundirê hewşa de çêdibin lê qurmê wê pir tehdî dike. Kîja dar in? Mersela qurmê bê merov fêm bike bê qurmê darê tê çilo nas bikin û ev dar qurma wê mezin ya ne mezin e. Dema welatî tên li cem we hûn vana ji wan re dibêjin lê em jî dixwazin em nas bikin. Dar timî qurmê wê li gor firebûna darê ye. Dar çi xwe sîfire bi qurmê wê eyn heya rasta şaxê wê heye. E. Yanî îro wê bê ji mir bê mesen ka dara hejîrê kokê wê dere heya kwî dekê. Mesen belkî heye dara hejîrê wilo sê mitra dere û wilo sê mitra dere. Feizen bû şeş mitro. Heya şeş mitra jî ev dere. A didwa a didwa. Wê kengî ca zêdetir here. Wexta dar bimîne av li cem wê tune be, xwarin li cem wê tune be, wê ew rehê wê zêdetir herin. Wê her ji xwe re li avê û xwarinê bigere. Bes îro wexta darek hebkî ez xwarinê deynim ber û ez avê deynim ber. Wê xwe li cihê xwe bihêle. Wê xwe li cihê xwe bihêle. Xwe nateebîne. Çima wê xwe biteebîne wê her rehê xwe Wê her bi dûr keve. Na, ma demê îro min xwarinek e, yanî em teşbîhekê, îro heywanek min li malê bû, xuta ez ava wî tînim, ez elefa wî tînim ber wê, ew ji ber xwe vi dernakeve, nare çolê, dûr nare. Li wê dekê wê bimîn wê ava xwe, çima wê xwe biteebîn û bimeşe. Ev jî nuqtak ji ser. Rêzdar nuqtak din. Divê dar çiqasî dûrî hev bin. Îro ro ez ê bêjim min darek tirî danî, min a hênera li kêleka wê danî, min a mişmişa li kêlek wê danî. Divê divê çiqasî dûrî hev bin. Ya divê nefsa wan dara li kêleka hev bin. Yanî em bêjin divê dara tirî li kêleka dara tirî bin. Eweya timî em dibêjin bera darê wek hevdû nêzîkî hevdû bin. Îro min xetek wilo meselen em bêjin min min darê tirî danî û min xetek dara zeytûnê danî. Dara tirî di germê de belkî her du roja ez wê av bidim, her sê roja. Dara zeytûnê ez karim ji heftiyê carkê zê av nedim. Ji ber ku ne mihtacî wê ava zêde yê. Îca wexta min zeytûn û tirî di nav hevdû danî bû mişkilak. Eveya ji ava zêde hez dike û veya ji ava zêde hez nake. Eveya yek. A didwa. Îro ev dara tirî meselen li vê dekê heyî nexweşînî wê li halê wê heyî. Wexta nexweş ket ez ê wê tenê derman bikim. Ji bo derman e. Darek zeytûna heyî nexweşiya wê li halê wê heyî. Wexta min wan nav hevdû danî, ev veya nexweşiya xwe anî û veya jî nexweşiya xwe anî û ca nexweşiyê xwe dan hevdû, ev veya jî tiştekî ne baş. Em dibî timî tiştê ji new'ê hevdû li kêleka hevdû ne. Ji û ji bo mesafeta wexta bû çol, erdê te fire bi, eweya tu herre mesafetê çi xwesî deyne. Tu pênc di pênca deyne, pênc di şeşa deyne. Her erda te teng bû tu karî teng yanî carna hey li hewşa carna li hewşa em dibên heya sê mitra jî deyn. Ji ber ku ma wê çi deyn wê çar pênc dara tenê deyne. Bes wexta bû îro bexçak sed di sid dar eveya ca xidmetek cêr lazim e meselen bê terektor di nav her were bê mesafetekê di orta wan dibihêle. Rêzdar Ridwan me hebekî behsa dara kir lê em werin aliyê gula û aliyê sebara. Çi gul û sebar li gel we hene li meştelê li meştelgeha we? Belê ana gul wek dibê du new in. Newek jê heyî jî mesela bi erebî yanî dibê muemir yanî emir dike. Mesela Sala dimîne. Mesela gulê cûrî, mesela gulê cûriyê vê qezem, ev tiştê muteseliq in, eselî, mecnûnî wan. Berî ana jî me ji ser got me got mûsimek li cem me heye ê gulê evê ê ê buharî ê mûsimî ne. Ewana ew jî pir in, ewana ê şixulê zirîan e, şixulê malan yanî. Ewa teban emrê wê salek e. Îca gelek enwaê wan hene. Yanî tiştê me li vê dekê em datînin rîhan e, qedîfeyê bi kurmancî jê re dibêjin. Mesan qurunfil e, adalyayî, bîtonyayî, ev mehkemeyê, gazanyayî pir in yanî dor tiştê em li vê dekê datînin dor kêmanî kêmanî dor 20 new'a heye. Ev ji kulîlkê ê ê mûsimî û wekî din wek me ji te re got ev gulê cûrîn ê qezemin enwa'in dara hene dar jî û bes gul jî yanî mîsal em ên mesela bên gardînya beylesan û ji xeyrî ev enwaê ê ku tişta hildikişin wek eseliyê îca eseliyê di renga sê renga tê mecnûnê ca hinek jê dibêjin cehenemiyê ew jî şeş heft rengê wê hene mezîka heye gelek gelek çîke henî û sebar sebar bêtir ez dibînim gelek mal sebara dadînin li ser hewşê xwe. Ewa ser hewşa nizanim ez wilo Adeta adeta mersela ji bo çav ma çavayî ev ya ew çû we ya. Bes anha gelek enwaên sebara derketinin hecînin ecnebîne. Taban ji vê qiyasê û derkev heya qiyasek gelkî mezin heye. Taban anan bên qiyasek wexta em destê xwe wilo bikin yanî di emrê 20 sala de heya wê bigê vê qiyasa hanê e. Çima sebar dereng mezin dibe? Ê tişt yanî wek ana me got mustelehê bi erebî divê şecera heye û şuceyra heye. Şecera ew dara zû mezin dibe û û şuceyra ew dara yanî Bîstê sala belkî tûla wê incax bigê 180 santîmê yanî new'ê wê wilo yî. Xulqeta wê wilo yî. Sebar jî wilo ne. Ja henin enwa'in sebarna hene dirêj dibin. Yanî li va ana li vê deke li cem me meştelê heya du mitro du mitro û nîv in. Bes pirrinya ê qismê ku grover in Yanî ew gelkî mezin nabin. Yanî 20 sala belkî bigê wek şebeşkî ya negê vê çika hanî. Ev jî sebebeke ino alem di hindira de xwedî bikin. Ino mezin nabe, cî nagire û ew muqatebûna zêde jî jêr ne lazim e. Ava zêde naxwaz. Ava zêde ne lazim e. Yanî carna hey belkî ji heftiyekê digê ziftanî belkî ji heyvekê Ti carkê te av nede. Ew jî yanî sebebeke û di hundir de tê xwedîkirin. Li vê miştergeha we dar û gul û him jî sebar. Wekî din jî te qala. Me qala şitlê ê bexça kir. Ji me bêtir behsa wê bike şitlê bexça bêtir çi ne? Min ji ser got pirrê wê mesela em ana bexçeçî evê ku mesahetê mezin wê ji xwe re pênc dolma û deh dolma deyne Ew ji xwe re meştelê xwe çêdike. Ê me kesê gotê cem e çilo dibe? Em ê bên yek hewşa wî heycîk heye wê bê ji xwe re 50 şitlî 100 şitlî bive ji bo li hewşa xwe deyne esirkî pê ve ji xwe re wensek jê re jî û hem ji bo xwarina wî jî û heye jî ewila salê jî hinek hene meselen bexçeçîn hene wê kemiyakê deyne Bexçî wê hindik şolê dolmekî didwa bê dibê hesabê me. Bes ew keme kemiya pir em bo qeysî danayîn. Wek mişter got mesela ji bo hewşekê yê felahekê ji xwe li ber xanekê yê li ber mezreakê yê têra xwarina xwe yî a malê datîne. Ji ber wilo mişter got em bizirê ê baş bin ê hecîn em datînin. Ji bo ji xwe re wek dibê ji bo kepek xwarin jê bixwe yanî. Rêzdar em werin nexweşiya çi nexweşî hene yê bêtir girêdayî meştela û hûn çawa hel dikin, hûn çareser dikin? Nexweşî pir in û nexweşî wê yanî a hatinê hey wê bê. Îca em ji alemê re dibêjin derman hene îro tê reşekê lêxe wîqayî mesela a parastinê yî. Bo wexta wê nexweşiyê hat dara te nexweş nakeve. Îca li cem ew ê alim bimîne heya nexweşiyî çêbû. Ma got ev nexwe dermanê a ji bo parastinê her mehê dikare carekê lêxe. Nexweşî û hat û çêbû îca her sê çar roja tê lêxe. Kuncayê fatora wî girantir bibe. Te'ba wî wê bêtir bibe û mikûn li dara wî xwe bela kir jî mûsimî wî jî çû. Îca nexweşîn hene ê buharî. Ev ê nexweşiyê fitrî ne. Pirrê wê beya dizexe bî. Hebkî ber havînê dihere îca beya dideqîqî. Nexweşiyê îca ê heşerata hene. Mantiqa me hebkî germ dibe, toz li cem e pirr e. Enakib in, mêşka spî ye, trêps e, minik e. Yanî berî nexweşî wexta îro meselen em ê bên di havînê di wê ev heşere bên. Berî dinya germ bibe, berî toz çê bibe ez ê dermanê xwe bireşînim wê ev dermanê hanê ev mewadê wê wê di vê darê de bimîne mehkê xwe pê diparêze. Wek min ji ser got nexweşiyê fitrî jî yanî ev ê henê wiqayê henê têldarêxe wê heya mehkê vê dara te biparêze. Îca wek min ji ser got hebkî seqafet baş ana alem bi ser bêjim hebkî yanî baş seqafet nav alemê çêbûye. Mesela te got mersela vê enternêta hanê û mersela alemê gelkî ji berê xwe dayî dara jî pirs îca çê dibe. Pirs pir dibin yanî gavek baş yanî. Yanî hûn ji gel re dibêjin, ji welatiyar dibêjin bêtir bipirsin dema we tiştek bir pirsa wê bikin, nas bikin bê çawa yê, çilo yê. Belê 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 e. Yanî em dibêjin em ji wan re dibêjin yanî em ji wan dibêjin werin berî meşakil çêbibe, mişkilek ber çêbû werin li me vegerin. Em ê nexweşiyê ji wer bêjin, derman ji wer bêjin, îca hûn her mesela seydelîn hene hûn her dermanê xwe ji wê dekê rajênî yanî. Bes mesela teşxîsa nexweşiyê yanî mehtîramî seydeliya wan re teşxîsa nexweşiya dara a nexweşiyê dara bêtir em li ser nerîna me li ser bêtir heye. Ji ber hûn di nava tecrîbê de ne. Em di nav tecrîbê de ne. Wek min ji ser got sal midêr em di nav de nî. Karê we ev. Karê me ev e. Rêzar carna jê pel zer dibin. Ana ev dara hanê. Ev dar ya gule. Dişibi dara jî û dişibi gula jî û pelê wê zer bûne. Belê anha ev dar navê wê darek meys e. Ev e nih par min danî. Pirrê alemê wê nas nakin. Darek mezin dibe keske wilo libin lê dikevin lewnê wê ser sorekî tarîf tê û şêrîn e xweş jî ye. An em bên ser vê pela hanê. Gelek nexweşî dişibin vê pela hanê. Bi berê berê ez ê lê binerim û dûra jî ez ê li bin wê jî binerim. Yanî zerbûn gelek nexweşî hene carna heşereyî û carna niqus enasir e. Ana li ser vê dara hanê zerbûn û rehê kesk ev e niqus hedîdê yanî hesnê wê kêm e. Îca carna xuta em dibên hesnê wê kêm e wê bê ez herim cem ê torno hesin rajê Ez dibêm bira ana tu çû cem textor ji ser go hesin di laşê te dikêm e tê her hesin bixwe dibê na ez ê herim seydeliyê vîtamînê hesin. Ev jî dar wilo ye dar min e anha rihe rihe ne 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 gino xelas hew şînkayî text na ew jî rihe. Belê. E ew jî xelas vîtamînê hesin jêr lazim e. Îca zerbûn carna ji ava zêde tê û carna ji enasirê ê biçûçik tê û carna nexweşîn hene heşere mesela minkê mesela Ana avaya te dibê çi ye rêzan? Anha veya xuyayî zerbûn e pel zer e û rehê kesk. Ev rehê kesk tê xuya kiriye ev ya hesnê wê kêm e. Carna hene pela wê giştik zer e wexta dar giştik zer bû ew ya carna mesela îca. Enasirê mezin jê kêm e. Carna min ji te bigota wexta heşereyê heşere xwe li bin pelê datîne wek dibê xwîna darê dimije wê ew usara wê dimije wê wê kesbûnê bikişîne bikişîne wê pelê kesk be. Îca veya karê me ye em karin em ê bihedidîne ino nuqs enasirê biçûçik in ya ê mezin in ya heşereyê. Rêzdar ana wek vêya tê kengî wê derman bike? Tê pelê derman bike ya qurmê wê? Îca derman. Derman heyê bi bi avêr dikar bideyê em hesin. Heyî bodra heyî dikar bi avêr bideyê û heyê a tê a bex. Taban bêt her duka jî bideyê. A reş em dibêjin wek dibê isafî. Yanî îro însanek hat cem te Is'afî hat, berê berê wî derziyekê lêxe ji bo herata wî daxe hebkê êşa wî bisekinîne wî çîk bike û ca wî heba bideyê ser meda dirêj. Berê berê ewilî bê ez reşek a bexê ez ê unsurê hesin ez ê lêxim û ca zê pê re jî ez ê hinekî derman bi avê re zê bidê me ev e ca ji bo ser meda dirêj yanî. Gelek cara jî ji bilî vê darê zerbûn çêdibe, di nava gula de be, gelek carna dibêjin dirêj dibe. Gelo avaya rastiya wê çawa ye? Ser mesela zerbûna pelê ye. Zerbûna pelê e. Ne min ji ser got. Ana ava zêde jî tê avê zêde bide zêde bide yê wê reh bifetise. Ev rehana nema karib bi karê xwe rabe Wê bihêle pel li jor zer bibe. Û min ser got sebeba av jî heye û nuqsa enasir jî heye û nexweşî jî heye. Dar îro wexta giştik zer bû eweya unsurê ê mezin in, eweya meselen simada NBK wan dibêjin unsurê nîtrocîn e. Eweya bê mero bidê. Bes wexta zer zerbûn ser pelê nih derket eve exlebê wê ev unsurê ê biçûçik in. Wexta zerbûn, kêmanîk di pelê ê go neh derketî, kêmanî li ser wê tenê derket, ev e enasirê ê biçûçik in. Bes wexta li ser darê derket, yanî wek mişter got, em ê pirs bikin, em bê min ava te çawa yî, wê bê ava min nîzamî ye. Ava te nîzamî mana tu ma bê tu sima dê, îca bidê yê. Car caran ne jî tu dibînî kulîlkê hinara bi, kulîlkê din bi. Dikevin. Gelo ji ava zêde yê yan hedîdê wê, hesnê wê kêm ya çawa yê rêzdar? Dixwazim vê jî ez nas bikim. Mişkila em bên ser hinara. Hinar wê hinek bên wê bê hinara min diweşe. Ew diqelişe. Pirsa ewilî em jê bikin. Eno ev hinara te ku diqelişe. Ji ewila xwe diwilo yê ya nih meselen di vî mûsimî diwilo bû. Belê. Wexta bê ji ewila xwe diwilo yê ev e belkî mişkilak di darê di di sinfê wê bi xwe de heye. Ino sinfekî ne li ê mantîqa me ye. Cewê me nahemirîn, nahemilîne. Bes pirîniya qelşandina hinarê ji ava bi ro ye. Ino dinya zêde germ bûye û avê bi ro didênê yê dihêle ew hinar. Divê av kengî be? E. Av hinar bilaxis hinar mero di fetra hînkaya êvarî de av bide. Û darê din rêzdar? Ana dar wek min ji te re got carna dar jî nexweşîn hene. Dar heye bêquwet e dibê fêkiyê xwe weşan. Wexta dar nexweşî hebe û bêquwet be wê fêkiyê xwe bavêje. Wê bi xwe dakeve, dixwaze xwe xelas ke. Wê ji himlê xwe yanî însanek îro sefînakê dayî barî giran e wê ev sefînayî bifetise wê tiştê zêde û zêde wê bavêje ji bo xwe xelas ke. Wek min ser got yanî nexweşîn jî hene û carna dar dar di cîkî de yî ew dara wî bêqîmet mayî, xwarin tê de nemayî, ne ziblekî dide, ne simadekê dide, xwarin nemayî nemayî. Ê ka wî ew dara hanê wê çilo vî fêkiyê hanê gişî ji te re xwedî bike. Wê biweşîne tiştê ku karibe wê xwedî bike wê bihêle. Pirsek din bi taybet di vê dema hanê de gelek mirov ez dibînim dara dibin. Ji xwe em hatin meştela we jî li gorî kar û xebatê we jî me dî welatî hebûn dar birin. Ana wê van dara deynin ya wê bihêlin dema buharî, dema zivistanî? Na na aniha hinek tên dibê em dara em ê kengî wexta wî, kengî e. Dar. Sal min dêr dikare deyne. Bîma ino got di hewdê xwe de bi, di kîskê xwe de bi, di kengî bi dikare deyne. Neqilandina darê ew e wextek jêr heye. Bes îca li vir çi heye wextek ji wextê çêtir heye. Wextek ji wextê çêtir heye. Ême em dibêjin payîzî ji hemû wexta çêtir e. Payîzî? Di payîzî de e. Darê xwe deynin. Ev dara we wê ew meha deha û yazda wan hebkî wê rehê xwe berde, wê xwe bigire, wê xwe çî bike, erdê ji xwe nas bike, bielilim ser û cewê yanî di buharî de ji nivkê ew dar îca wê bişixule. Wê li jor bişixule. Wê çawa nas bike ev dara ya şixule? Di payîzê de gelek cara pel diweşin. Em dibên payîzî ne ziftanî. Di payîzî de. Destpêka payîzî de meha dawiya meha niha wan deha wan ana tê di bala xwe bidê dar ji niv de dîsa dipişkive li xwe zêde dike cew lê xweş bûye. Ew tewqîta hinê ana alemê pirrîniya wan nas kirin û xelas hew dar buharî tenê na. Payîz ji buharî çêtir e. Buhar jî baş e. Gelek dibêjin jî payîzî yanî pelê darê diweşe. Ziftan, ziftanî diweşe. Û payîzî naweşe. Na na heya dinya kengî pel diweşe wexta em cam ketin ziftanî de payîz sê meh e. Em ketin ziftanî de cawê qeşa bê û cemed bê ew ê çaxê qismê darê go pelê wan diweşe. Darin hene pelê wan naweşe. Rast. Bes payîz em dibêjin çêtir e. Ti di payîzî darê deyne ew du meh sê meh ye û Belkî wê hebkê rehê xwe berde hebkê li xwe zêde bike, ziftanî jî wê gişî bimîne. Bû buhar îca wê dara te bişixule. Yanî wexta te dar buharî bir, yanî mehek di do jêr lazim heya rehê xwe berde heya hebkê biewide cewê wê dekê, mikûn giya havînî. Giya havînî wê dar bisekine. Bi rastî pirê me hevpeyvîn jî bi wan re kirin û gelek cara jî li gor welatiyê me jî pirê wana nêzîkî buharî dara datînin ya yanî wilo bûyî çandek yanî. Gelek dibêjin havînî bêtir ew kulîlka hanê vedibe. Dawiya payîzî heta zivistanî ew pela hanê tê weşandin. Lê li gorî te got ya bêtirê wê kengî baş rêzdar. Careke din dubare bik ji bona temaşevan jî nas bikin. Berê berê. Welew dar jî em bên ê pelê wê weşiya jî. Dîsa jî ev dar te xist erdê de. Di payîzî de Yanî ew wê hebkî biewde ser wê ew cê te lê danî. Belê. Êm em dibên çi? Em dibên wexta bive buhar dar bipişkivê bera di erda xwe de bipişkivê. Belê. Ji ber ku ana dar te ji cîkê rahiştê bir cîkî din wê demekê bisekine. Rihe wê tirsek pêr çê bive ino wê bimire wê xwe bisekinîne. Îca em dibêjin payîzî ji xwe re deynin, ziftan wê ser derbas bibe, wexta dar bipişkive wê rehê wê di erdê de bi xelas wê ji xwe re li jor li xwe zêde bike. Nakev wê tirsa ino wê bimire wê heya reha çêke û heya çî bike. Wê ji wê ew du mehê ew sê mehê ku dar disekine wê ji wê fetra hanê xelas be. Rêzdar nirxê wana li cem we çi ne yanî buhanê, erzanên? Dixwazin tu behsa wê jî bikî. Ji ber gelek gelek hene dixwazin nas bikin yanî ferqa meştela we û meştelên din jî hene. Yanî meştelên biçûk hene û meştelên mezin hene. Helbetê wê esar ne wek hev bin. Berê berê anha mersera esara tiştekî sabit tune. Yanî darek heye tûla wê nîv metroyî ye wê ne bi seera a ku tûla wê du metro be. Ev e ya yek. Ew new'ê hanê îca Ew dara zeytûna, ew zeytûn îca new'ê wê pir in. Ewana jî her yek se'rek e. Îca çi heye? Ana meselen wê îro yek bê cem e. Wê bê mala ceno meselen wallah wereqak wê zêdeyê alemê ye. Ê temam ez dibêm tu zani wereqa min zêdeyê alemê tu çima hat cem e? Ê dibê wellahî hûn cê baweriyê ne. Dara baş. Dara baş. Bawerî jî heqî wê pereyî. Belê. Ji ber ku îro min darek da te û min erzan bi çû piştî sê sala, çar sala, pênc sala heya tu nas bike ino ew dar baş ya ne baş e. Îro min darek zeytûna da te piştî çar pênc sal din wê neh fêkî lê keve. Darek fistiq helebî min da te piştî şeş şeş heft salê din erê. Eveya bê yanî timî ez ji alemê re dibêjim mersela pera bi. Li dara dil erzanbûnê negerin. Li new'ê baş bigerin. Ji ber ku min ser got tê deyne piştî 4-5 sala û 6 sala û 7 sala têr pêr bite'be û tê mesrûf û av û danîn û eşêf û piştî 6-7 sala ev dar tiştek lê neket. Belê. Ya wî çaxê tapa cavê bi serê xwe keve. Rêzdar dema me jî hindik ma herî dawî bi kurtayî tê bê çê ji bona temaşevana û ji bona ew kesê bêtir kêfa wana ji darar tê û bêtir li dara jî miqate bin. Welleh yanî anha wek berî ana jî min ser got tiştek ji dara xweştir tune û karekî gelkî gelkî xweş yanî ana gelek alem tên wexta aciz bin berê xwe didin cem me hebkî bêhna wan dertîn. Yanî ez bi hêvî me alem her hema her insanek karibe hema darekî di dua bi li ber deriyê xwe deynî. Te li ber deriyê xwe dananî li li çolekê deyne bera ew keskayî çê bibe pê cewê mero xweştir dibe. Cî nehebana welleh aniha alem yanî feqîra carna êvara dine dixwazin derdikevin herin der herin cîkî hinek dar ma dar hebe ji xwe bin wê rûnên li welatê me tune yî. Belê. Gelek spas ji bona te. Em gelekî kêfxweş bûn. Rêzdar Ridwan Ceno, Rêveberê Meştela Ceno ya bajarê Amedê. Sax bi Rebî Xwedê ji we razî be û spas û we ev derfet jî da me û em jî hebek malûme be tiştin em alîkar bin bi alemê re û dîsa jî deriyê meştela me vekirî ye. Çi pirsê alemê hebin, çi çikê wan hebin em înşallah em di xidmetê de ne. Gelek spas ji bona te. Temaşevanê me em wilo jî digên dawiya xeleka xwe, hûn mînin di nava xêr û xweşiyê de.